Bismillahirrahmanirrahim. Ve leqed kerremna benî Adem. Me hemiya divêt bi vê rêzê û bi vê kerametê bihêne dîtin. Bigire, bît kes li me hazir nebît, li cihekî bît yan digel kesekî bît, eger dîtineka durust nehête dîtin. Heta êk li ekterê di filmê diporin, di çavpêkeftinekê de pisyar lê dihête kirin û dibêjît, Hestê te çi ye wextê tu derdikevî di nav xelkê de? Got bo min gelek nexweş e. Got ez berdewam hest pê dikem ez bi dîtineka cinsî dihême dîtin. Kewate kes li me nevêt bi dîtineka xelet bihête dîtin. Hîcab an ku stareyî. Hîcab an ku stareyî ne caniya kiçê vedişêrît. Bi tenê dîtina regezê beramber bo wê diguhirît li dîtineka cinsî bo dîtineka pirî rêz û pirî viyan. Dîtinek wek viyana birayekî bû xwişka wî. Vêca eger te bivêt wek kalayekî nehêye dîtin yan wek amêrekî bo têrkirina hezên regezê beramber nehêye dîtin, hîcabê bi hilbijêre û hevdem ya bi stare be.